دەم باش خوێندەکارên هێژا û delal hûn çawan ez pêvî me hûn hemû baş bin û xêr û xweşiyê de bin. Belê خوێندەkarê me hêja îro em ê têkevin beşê xwe dawî de beşê me şeşa yê dawiya pirtûkan xwe ew jî sê wan elbame ne. Waneyê me an beşê me bi giştî li ser çi diaxive? Li ser tenduristiyê diaxive. Ser çi? Tenduristiyê. Îro em ê waneya yekê dest pê bikin. Waneya me yekê li ser wekî me ji wir da xuyanîkirin tenduristiyê lê li kur li dibistanê. Divabê em ha ji tenduristiya xwe hebin. Dema goz ha ji tenduristiya xwe hebim û ez baldar bim ji aliyê tenduristiya xwe ez tu carî bi nexweşiyan nakevim û nexweşî nayên aliyê me. Dema got ez ha ji xwe hebim di werzayê zivistanê de di çi nexweşî bi min re çêbibe ez ha ji xwe hebim wê zû ew nexweşî ji me here û ya herî giring got dema got ez li xwe miqate bim nexweşî nayên aliyê me tu carî. Waneya me ya îro li ser dibistan û tenduristiyê diaxive. Dibistan û tenduristiyê. Li dibistanê em gelekî ji we re qala paqijiyê dikin, em giringiya paqijiyê ji we didin xuyanîkirin. Çima? Dema got ez mirovekî paqij bim, ez şagirtekî an xwendekarekî paqij bim, ez çawa me ez xwendekareke tenduristim û tenduristiya me timî baş bû û paqij be. Ji bo vê yekê em dirûn û têm ji wir dibê paqijî û gelekî giring e. Berî got ez dest bi waneya xwe bikim, em ê çend pirsa bi hev re bikin û mêbersiva wan bi hev re bidin. Pirsa yekê dibe çi? Dema mirov bi bapêşê dikeve, çilê xuya dide. Bapêşê çi yanî? Zekem yanî şewbê. Em karin bêjin şewbê ji ber got em jêr dibêjin şew. Newro. Bapêş yanî şew. Dema got hûn bi şewbê dikevin. Çi li we xuya dike? Belgelek jê dipişkin, dikuxwin, zikê wan têşe, serê wan têşe, çavê wan têşe. Ev li me xuya dikin dema got em bi bapêşê dikevin wek li vir. Di waneyê de bala xwe bidin bê wêneyê. Li vir dipişke, li vir dikuxe, li vir zikî wî eşyayê diran, serî her derê merov têşe dema got merov bi bapêşê dikeve. Pirsa yekê çû. Pirsa duyem dibe çi? Mirov çawa dikare li tenduristiya xwe baldar be? Çilo merov li tenduristiya xwe baldar be? Em ha ji xwe hebin, em tiştên got gemar lê hebin dûrî wî derê kevin, tim û dembera derdora me paqij be. Dema got derdoran paqij be û ez ha ji xwe hebim, ez li cihê paqij rûnêm, ez li cihê paqij bimeşim, wilo ez bi vî awayî li tenduristiya xwe baldarim. Ji ber got paqijî ew ya herî giring e û ya herî dihêle tenduristiya me baş be. Pirsa sêyem ya dawî dibe çi? Çawa mirov dikare xwe ji nexweşiyan biparêze. Çawa em dikarin xwe ji nexweşiya xwe biparêzin? Dema got ez li tenduristiya xwe baldar bim û ez ha ji tenduristiya xwe hebim, bi vî awayî nexweşî jî dûrî min wê kevin û zê xwe ji wan biparêzim. Yanî hemû girêdayê biçive bi tenduristiyê ve û bi çi? Bi paqijiya me ve. Dema got ez mirovek paqij bim, nexweşî ti carî xwe li me nagire. Belê ez ên ha ji wir çîrokekê bêjim û dawiya çîroka xwe de me bidin xuyanîkirin çawa dibistan û tendurist giring e. Belê xwendekareke cem me hebû, xwendekareke navî wî Ronî bû. Ronî li dibistana xwe çend rokî nedihat dibistanê. Xwendekaran û hevalên wî pirsî çima Ronî nayê dibistanê û çima ji dibistana xwe hazir nabe. Hinek hevalî gotin çi? Gotin Ronî ji ber sermaya zivistanê bi çi ketiye? Bi bapêşê ketiye. Yanî bi şewbê ketiye. Ronî nedihat dibistana xwe çima? Ji ber sermeyê bi çi ketibû? Bi bapêşê an bi şewbê ketibû. Ji bo vê yekê nedihat dibistana xwe û hazir nebû. Deng çû mamoste dema got xwendekaran ji hev re digot mamoste ji bo vê yekê bûyerek li ser depê nîvisan. Danî çi? Danî çawa em ê li tenduristiya xwe
خو بالدار بن. مامۆستا ئەف پرس لەسەر دەپێ نیڤساند چ دانی چاوە ئەمێ لە تەندروستیە خۆ بالدار بن. خوێندەکارێک رابوو خوێندەکارێک ناوی چ بوو کاوە چ بوو ناوی کاوە رابوو خوێندەکارێ مامۆستایە خوێندەکارێک راکردمە گۆ ناوی چ بوو کاوە کاوە رابوو لەسەر دەپێ نیڤساند بەرسڤە vê pirsêda got çi got divê mero li paqijîya xwe miqatebe û avê ji cihên destnîşankirî vexwin. Çawa yanî ez ne her bigêm her derê avê ji wir vexwim zavî bibînim zvexwim na ile dema got ez herim cihekî estî bibim ez avê ji cihekî destnîşankirî vexwim yanî ew av dê vexwarin. û çi jî got çi got divê mero li paqijîya xwe baldar be miqatebe û avê ji cihên destnîşankirî vexwe herûha got çi jî dema em herin avdestxaneyê piştî ku em çûnê dê dema em xelas kir divabe em destê xwe baş bi sabûnê bişon. Ev kawa ev bersiv da got çi kawa got divê mero li paqijîya xwe baldar be miqatebe çi jî got mero avê ji cihên destnîşankirî vexwe û dema got em çûn avdestxaneyê piştî got me dawî kir divabe em destê xwe bi sabûnê baş bişon. Kawa ev bersiva pirsê da. Sema jî rabû sema xwendekarek bû wê rabû bersiv da. Got çi sema got divê di werzê zivistanê de mero cilê stûr em cilê stûr li xwe bikin çima ji bo got serme nekeve laşê me û em bi bapêşê nekevin û dema got em bi bapêşê ketin divabe em haş xwe hebin û em dernekevin ji derekê çima ji bo got ew kesên derdora min jî ji min nekevin bi şewbê. Sema wilo got divê di werzê zivistanê de çi bikin cilên stûr li xwe bikin û em dernekevin derekê dema got em bi bapêşê ketin ji bo kesên derdora me jî pê nekevin. Ve her du xwendekaran bersiva pirsa mamoste da û gelek xwendekarên din jî bersiv dan. Mamosteya got çi got bijî ji we re em ji bîr nekin li dibistanê çi heye belê piştî got kawa û sema û gelek xwendekarên din bersiva mamoste li ser vê pirsê dan. Mamoste ji wan got bijî ji we re herûha em ji bîr nekin li dibistanê komîteya tenduristiyê heye her dibistanek komîteya tenduristiyê heye li wir ha ji xwendekaran heye dema got xwendekarek bi nexweşiyekê ket divabe ya yekê em herin cem wan û em wa guhdar li me guhdar bikin heta got em ji wan re bêjin em çi tiştên merçê dibin em ji wan re bêjin bo got ew şîretên baş li me bike û zanîbê bibe em çi bikin. Belê ev bû çîroka me ya îro ji me re li ser tenduristiyê diaxivî çawa em ê li tenduristiya xwe miqate bin û lê baldar bin û ha jî hebin da got em bi nexweşiyan nekeve û tenduristiya me herdem baş be. Inha em ê çîroka xwe di pirtûkê jî bixwînin rûpela xwe pirtûka xwe ser rûpela not û çaran vekin em ê bi hev re çîrokê bixwînin. Dibistan û tenduristî dibistan û tenduristî navê wan ê ya me ya îro dibistan û tenduristî. Li dibistanê pêjna ronî nedihat. Xwendekaran pirsa wî kir. Hin hevalên wî gotin ku ew ji ber sermayê bi bapêşê ketiye. Mamoste ji bo vê bûyerê pirsek li ser depê nivîsî. Çawa em ê li tenduristiya xwe baldar bin çawa em ê li tenduristiya xwe baldar bin. Kawa got çi kawa got divê em li paqijiya xwe miqate bin û avê ji cihên destnîşankirî vexwin herûha piştî çûna avdestxaneyê em destên xwe baş bi sabûnê bişon. Sema jî wiha bersiv da
دوی ام جلین ستور دورز زبستانی ده لخواه بکن و دما ام بابیش بکوین دوی ام خواه بپارێزن و نەهێڵن بەگرتن چێ ببە. مامۆستا بژی ji bîr nekin li dibistanê komîteya tenduristiyê heye. Dema bûyerek çê bibe, ji bîr çi birîn be, çi jî nexweşî be, divê yekser em wan agahdar bikin. Wekû me ji we daxuyanî kirin li dibistanê komîteya tenduristiyê heye, dema got xwedênek xwendekarek tiştek pê hat, çi birîn be an çi nexweşî be, Divabe destpêkê em her encam wan em ji war bêjin, em wan agahdar bikin, da got ew zanibin em çi bikin û çi nekin. Belê ev bû çîroka me ya îro li ser tenduristiyê de axivî û giringiya tenduristiyê û çawa em ê li xwe baldar bin, miqate bin di werzê zivistanê de an dema em nexweş bikevin em çawa bikin. Belê taliya wane ya me li cem me çi heye? Guftûgoyê wane yê wek her roj, guftûgoyê wane yê tenê em ê devokî bersivê bidin. Pênc pirsî ba me hene, pirsayekê dibe çi? Çima ronî nedihat dibistanê? Çima ronî nedihat dibistanê? Ji ber sermaya zivistanê bi çi ketibû? Bi bapêşê ketibû. Ji bo vê yekê nedihat dibistana xwe. Pirsa duyem. Kê pirsa ronî kir? Kê pirsa ronî kir? Hevalê wî. Pirsa sisiya. Mamoste çi pirs li ser depê nivîsî? Mamoste çi pirs li ser depê nivîsî dema got nas kir ronî çima nehatî dibistanê? Çawa em ê li tenduristiya xwe baldar bin. Pirsa çara. Dibe li gorî te xwendekar çawa dikarin xwe biparêzin? Li gorî te hûn xwendekar çawa dikarin li xwe baldar xwe biparêzin? Wekû me ji we daxuyanî kirin em ji paqijîya xwe hebin, avê em ji her derê ve nexwin, va bigot ew cih nîşankirî be, ew av bêve xwarin hetan vexwin, herûha xwarina vekirî em nexwin, sebze û fêkiyan berî got em bixwin ew çi bikin ji we? Em wan bi xweşik bişon piştre em wan bixwin, herûha piştî got em çûn av destxaneyê destê xwe baş em sabûnê bişon û di werzê zivistanê de em cilên stûr xwe kin ji bo ku ser me neke laşê me, em bi bapêşê û nexweşiyên din nekevin. Pirsa pênca ya talî dibe çi? Li gorî têgihiştina te ji waneyê re serenavekî nû ji waneyê re binivîsîn. Hûn piştî got hûn çend carî ji xwe waneyê bixwînin, hûn karin serenaveke dî ji waneyê re binivîsînin. Belê niha em ê derbasî hîndariyan bibin û em ê bi hev re wan çareser bikin. Belê xwendekarên hêja niha em ê hîndariyan bi hev re çareser bikin, hûn jî pênûsa xwe amade bikin û li ser rûpela not û şeşan vekin da got bi hev re çareser bikin. Belê pirsa me yekê em bazinekî li derdora hemwateya peyvê ya rastxêz bikin. Wek her roj her wane hemwate li ba me heye. Destpêkê em ê peyvan bixwînin: bapêş, bûyer, tenduristî, wers. Belê peyva yekê ceme çi? Bapêş. Ronî bi bapêşê ketibû. Çi yanî? Yani zekem an, dewxîn an, birîn. Ronî bi bapêşê ketibû me ji we daxuyanî kirin nûşewbê an bi zekemê. Peyva zekemê hemwateya bapêşê ye. Bazinekî li derdora zekemê çêkin. Belê em her niyadî bûyer. Bûyer yani serme, kar, rûdan. Bûyerek mamoste bûyerek danî, stand. An hemwateya wê yani serme? Na. Kar yani? Na. Rûdan yani bûyer. Em herin yadî tenduristî. Tenduristî yani saxlemî, an ciwan, an rev. Tenduristiya xwe yani saxlemiya xwe zibaldar. Werz. Werzê zivistanê yani sal, demsal, an meh. Sala zivistanê hey? Na. Demsala zivistanê erê û ji xwe meh ew nayê wata werz. Werz hemwateya wê yani demsal.
بله بی آوای ما پرسا خویه که بداوی کرن ها امی هرن پرسا خوی دویم پرسا می دویم دبی چه ام جهن والا به از ام تو او داگره جناف کن کسانه البامه چنه از ام تو او امی تکن والاهی دل گوری هوا کامه چشمر نیفساندیه بله آیه که والاهی لپاقجیا خواه بالداره والاهی لپاقجیا خواه بالداره کی لپاقجیا خواه بالداره او امی دینن او بپیوا مزن ببورین بتیپا مزن چما جبر گو دسپیکا هواکی دسپیکا هواکی ام بتیپا مزن کار بینن او لتندرستی او لپاقجیا خواه بالداره او لپاقجیا خواه بالداره ام هرین یادی دما من والاهی ناسکری دما من والاهی ناسکری امی چی تیخن به والاهی ده از تو او دما من تو ناسکری به تو تیخن والاهی ده دما من تو ناسکری هفو کامی سیسیا دوی والاهی دورز زوستانه ده جلین گرم لخواه بکن دوی کی دورز زوستانه ده جلین گرم لخواه بکن ام دوی ام دورز زوستانه ده جلین گرم لخواه بکن یا تالی دوی چه والاهی خوندکارم والاهی خوندکارم امی چه تخینه از خوندکارم از الورب تیپا بچوک دانی من الورب چه دینن آمازن چما وگو مجبور داخو یعنی کرن شبرگو دسپیکا هوا کیا از خوندکارم بله پرسامه دویم جیب داوی بون ها امی در باسی پرسا سیم ببن بله خوندکارین می هجا و دلال ام گها بون پرسا خوی سسیا امی بخوینن داگم بهفره بنیوسینن پرسا سسیا دوی چه ام گوتنین لجیر ده هوا کانده بکار بینن ام هوا کن لجیر ده ببورین ام گوتنین لجیر ده هوا کانده بکار بینن چند گوتن جمع هنه سه گوتن امی وان گوتنا هر گوتنه که امی تکن هوا که دو امی سر واخستان بنویسینن که دست بگی ام گوتنا بخوینن گوتنا که جمع چی تندرستی یادی هون یادی او بله دست بگی امی هوا که لسر پیوا آن گوتنا تندرستی هوا که جمع ام کارن بیجن دوی باش هون لتندرستی آخوه مقاتب دوی هون لتندرستی آخوه مقاتب خالج بیر نکه ام هر پیوادی هون واد ورجید مر هاتی کارانین ام کارن عینی هوا کل وردینن لی امی یکی دیجی بنی بسینه ام کارن بیجن هون دچن دبستانی رنگی پرسیتی هون دچن دبستانی هون دچن دبستانی افشتو ام هرن یا تالی او هوا که کل سر گوتنا او ام کارن بیجن او چو گلیستان که یا او لگلیستان که یا او لگلیستانی یا او لگلیستانی یا بله وی آوایی پرسامه سسیا مبداوی کر امی درواسی پرسا چارا به پرسامه چارا دوی چه جوداهی دناورا هوا کن لجیر ده هیه چه جوداهی دناورا هوا کن لجیر ده هیه ده هوا گدانمه امی کام هورا الواحد و هوا کان بنرن امی جوداهی دناورا وان ده درخن دست بکی کام هر دو هوا کان بخوینن او بابا پیش کتیه هوا گاجی عینی وی او بابا پیش کتیه
کا باش تماشا بکن و ناس بکن به چه جداهی ناوبرا هر دو هاوکان ده هەیە. بەڵێ جوداهیە ناوبەرا هەر دوو هاوکان ده چییە؟ لڤر ئەو bi tîpa mezin danîne û li vir bi tîpa cûk danîne. Kîjan ji wan rast e? Ya bi tîpa mezin yan bi tîpa bicûk? Bi tîpa mezin. A bi tîpa mezin çima? Ji ber ku di destpêka hevokê de divabe em tîpa mezin bi kar bînin. Divabe çi? Em tîpa mezin bi kar bînin. Li vir cem e ew tîpa mezin danîye ev hevoka rast e. Ev ya bicûk danîne, ev cudahî di navbera wan de heye. Belê me got cudahiya di navbera her du havokan de çi ye? Li vir bi tîpa mezin kar anîne, li vir bi tîpa bicûk bi kar anîne. Ev bû cudahî di navbera her du havokan de. Belê pirsa me çara jî me bi dawî kirin ha em ê derbasî pirsa pênca bibe. Pirsa me pênca dibe çi? Dibe em hevokên li jêr bi awayekî xweşik binivîsînin, tîpa mezin di destpêkê de û xalê li dawiya hevokê bi kar bînin. Belê sê hevok li ba me ne? Yek, du, sê. Sê hevok li ba me ne? Em ê van hevokan bi awayekî xweşik li ser vê xêzkê binivîsînin, tîpa mezin em ê bi kar bînin. Destpêka hevokê wan najmar tîpa bicûk danîye, em ê tîpa mezin deynin ji ber ku destpêka hevokê divabe em tîpa mezin bi kar bînin. û çî din jî? Xalê li dawiya hevokê em ê deynin. Çima? Ji ber ku dema ku em hevoka xwe bi dawî dikin, divabe em xalê dawiya wê deynin, yanî hevoka me çi bûye? Bi dawî bûye. Belê destpêkê ez ê hevokê bixwînim, hevoka me dibe çi? Li dibistanê pêjna ronî nedihat. Li dibistanê pêjna ronî nedihat. Hevoka me dî xwendekaran gelek bersiv dan. Xwendekaran gelek bersiv dan. Hevoka me talî dibe çi? Em destên xwe baş bi sabûnê bişon. Em destên xwe baş bi sabûnê bişon. Belê hevoka yekê em ê dest pê bikin. Li bala xwe bidêne le bi tîpa bicûk danîne. Em ê biya çi deynin? Ya mezin. Çima? Ji ber ku destpêka hevokê. Ka em dest pê bikin. Li dibistanê pêjna ronî nedihat. Belê bi awayekî xweşik me nivîsan û çi em ji bîr nekin? Xalê em ji bîr nekin. Li dawiya hevokê xalê em ji bîr nekin. Ji ber ku wa dipirsê ji me danîye tîpa mezin, xalê em ê li deynin. Me tîpa mezin danî û li dawiya hevoka xwe me xal danî. Her dûkê de jî eynî wêne em ê bi awayekî xweşik binivîsînin, em ê tîpa mezin bi kar bînin wek li cem e xwendekaran. Tîpa xe em ê mezin deynin. Xwendekaran gelek bersiv dan. Xalê em ji bîr nekin. Ya talî em destên xwe baş bi sabûnê bişon. Em li vir tîpa bicûk danîye, em ê ya mezin deynin. Em destên xwe baş bi sabûnê bişon. Xalê em ji bîr nekin. Belê hûn jî binivîsînin. Piştre em ê derbasî pirsa şeşan bibin. Pirsa şeşa dibe çi? Em li wêneya li jêr baş temaşe bikin û sê hevokan li ser binivîsînin. Ka em bi hev re li wêneyê temaşe bikin. Pirsa şeşaya talî dibe çi? Dibe em li wêneya li jêr baş temaşe bikin û sê hevokan li ser binivîsînin.
الفيرب كتشك الجمع تمام كتشك وكا وخوشكي جهاتي باقجة چدك او كتشك دستي خواه دشو دستي خوب چي دشو بآبي وصابوني دشو بله هوني الفيرب سي هبو كان لسر ويني دينن اوايا بورا كاري مالي هوني شخور بنيكسينن سي هبو كان هوني بنيكسينن تمام ام كارن بيجن منابكي ليبكن ام كارن بيجن هلز الباقجية خواه مقاتية ام كارن بيجن جي دستي خواه باش بصابوني وآبيت شو وام كارن گلک هبو كندجي لسر بنيفسين اوايا وكا كاري مالي بوريه هونش خوار سي هبو كان لسر بنيفسين غوري هونچ دوينه ده تبينن بلي في اواي وانه ياما يا ايرو بداوي بو حتى وانه كدي هون ببينن خير وخوشيه ده